Pakistan Bîlen. Ev 20 sal e niha di zindana Trabzon de ye. Rewşa wê baş bû yanî çawa belkî em bêjî ev nêzî heyvek û nîv em bêjî di nava çalakiyê de jiyan dikin. Belkî di aliyê fizîkî de hinek ketîbîn çêbibe. Lê belê dema ku mirov pê re diaxive herî dawî jî em pê re axivin yanî rewşa ku tu jê yanî em bêjî dema tu pê re diaxivî di axaftinê de yanî em bêjî hêzek diyar dike yanî hestek cuda diyar dike em bêjî di nava pêvajoyek bi vî awayî de yanî pêvajoyek ewqas hesas û girîng tê dimeşandin. Axaftinê wan li ruxmê vane hemî jî hemî zorî û zehmetî jî dema tu dibînî rastî jî tu hêzek jê digirî, tu hêzek dibînî. Ê ev hêzbînî jî çi yanî dema tu temaşe dikî ew îradebûyînek cuda nîşan dike. Ê kesek çiqas xwedî îradeyê be em bêjî îradeya we baş be xwedî daxwaz û armanc be ev îrade dide nîşankirin ku ev wê bigihe heya serkeftinê. Yanî rewş bi wî awayî mirov dikare bide diyarkirin. Rewş yanî boş vî li gorî vê yanî em bêje ew qas rojên ku heyî di nava vê çalakê de jiyan dike em bêjî li ruxmê her tiştekê cardin jî yanî rewş boş bî. Em bêjî dema ku tiştên ku me niha dayî diyarkirin rewş wê em bêjî ji ber ku armanc yek e rewş giştî mirov bigire dest rewş wê li gel giştî em bêjî nêzîk hev in çawa yanî Ew di çi rewşê de ye? Tabî ki hevalê wî hemû heman rewşê jiyan dike. Em bêjî dema di wê de ev çalakiya ku der derketî yanî em bêjî ji yekê adarê ve heta niha giştî wisa çalakî binek didin meşandin. Li rixmê van em bêjîn hemû tiştên heyî em bêjî berxwedana ku tê meşandin di nava vê pêvajoyek ew qas girîng û hesas e. Giştî rewş wek me got belkî alî fizîktî de em bêjî beden diçe. Rast e ew yanî rastiyek e, bibe nebe ji ber ku giştî nava çalakiyekê de jiyan dike. Elbette wê bandorê ser bike, lê me got dema îrode ket nav ev tiştek cuda dide nîşankirin. Em bêjin ji ber ku armanca wan heye, mirovek dema di nava jiyanekê de xwedî armancek be, li pêş xwe armancek dibîne, daxwazek dibîne, elbette heta ku bigihe wê armancê berdewambînek jiyan dike. Ê ev jî em bêjin bi awayekî giştî mirov dikare bêje berxwedana ku didin meşandin, em bêjî baskıya ku li ser wan tê meşandin, jiyana hefs yanî zindan dijî em bêjî ne wekî ya ji derve ya. Zor û zehmetî hinek zêdetir in, em bêjî olî jiyankirin de zehmetî dikêşênin, em bêjî olî tekoşîna xwe, berxwedana xwe dema dide meşandin, zehmetiyek di wê de olî de tê meşandin ji ber ku El çawa yanî di nav destê sîstemek de jiyan dike, em bêjî dewletek li ser wan yanî baskiyê dike. Ev dibe ku hinek oliyan de astengî çêbike di olî mesela berdewamkirina çalakiya wan de em bêjî. Lê dema ku me got armancekî wan heye, pêşengtiya ku dest pê em bêjî dibin pêşengtiya ku Dibin rêve ew ya Leyla Guven de dest pê kirî, ev dide diyarkirin ku wê heyo ku bigihine serkeftinê. Dewlet tabi kî heta niha em bêjî herî em bêjî çalakiya destpêkê hatî kirin mesela ya heval Leyla Guven ev nêzîkî çor heyve ji xwe dewlet eger tiştek gotibo wê wê demê bigotibo. Lê heta niha çi dengê ji çi ne tenê ji dewlet li her cihekê li her mesela dewletên ku heyî çi dengê ji çi ciha ve nête bêdeng in her kes li cihê xwe xwe bêdeng kiriye rewşek wisa tê jiyan kirin. Yanî çi qas em bêjî heya niha berdewam dikin rast e lê olî bêdengî yanî bêdengiya dewletê her kes em bêjî xwe ker û lol dike her kes ji vê rewşê yanî xwe dide paş em bêjî kes agah em her wek ku lê nîne her wek ku em bêjî Ji bo xwe wek yani em bêjî armancek nabînin li pêşiya xwe bêjî ev ane rewşekî wan cuda heye em bêjî berxwedanekê didin meşand em bêjî tekoşînek bi rê ve dibin. Her kes li cihê xwe bêdeng e û heta niha jî çi dengek ji dewletê ve nehatiye. Lê em jî mesela wek malbat daxwaza me yanî ji hemû malbatên me yên her cihekê yên ku di nava em bêjî bi taybet evên girtiyan her kes bi erk û xwe re be yanî erk û berpirsyariyê me çi ye di aliyê van çalakiyane de. Divê her kes em bi wî awayî yanî rabîn dengî xwe bidin em bêjin alîkariya wan bikîn. Ne tenê yên girtî jî hemû yanî hemû cihên em bêjin Kurdistanî yan jî hemî cihên ku em bêjin wek Kurd di nava vê tekoşînê de pêwîst e dengî xwe bidin wan yanî daxwaza me ya sereke ji bo wan çi ye her kes bi erka xwe rabe. Ez Sîvdar Bîlen keça Kerem Bîlen destpêkê ez berxwedaniya pêşengê berxwedaniyê Leyla Guven silav dikim. Di şexsê wê de tevayî girtiyên di zîndanê de û îro di her qadê de kesê ku li ber xwe dide li hemberî vê komkujiyê li hemberî vê hilweşîna ku li ser wan tê pêkanîn Yê ku bi îradeyeke herî mezin berxwedanên herî mezin li qadan dike silavên xwe dişînim. Bavê min ev e 20 sal e di girtîgehê de ye. Bi îradeyeke mezin, bi berxwedaneke mezin li hemberî asîmîlasyona ku li ser wan, qirkirina ku li ser wan tê, li berxwedanekê bê hempa didin. Di şexsê Rêbertî de îro li ser tevayî gelê Kurd qirkirinekê heye. Rêbertî di nava zîndanê de di nava çar dîwarên bi îskenceyan re rû bi rû dimînin. Dewlet ji bo vê îradeya wan tune bike her tevayî qirkirinan li ser wan dide meşandin. Lê belê rexmê ku ew qas Qirkirin li ser tê wan meşandin, ew qas îskence, zor û zehmetî tê kirin, ew ji hebûn û vîna xwe naberdin û berxwedanekî pê hempa didin. Em jî weke malbata zindanan de, malbata yên girtîgehan em vê berxwedana wan pîroz dikîn û heta dawiyê jî em ê li pey vê berxwedana wan bîn. Dema ku herî dawî em ger axivîn rexmê ku bi îskenceyekê re rû bi rû ne lê belê moral û motîveya wan motîveya wan di cih de bû û wisa neda hîskirin ku îro di açlik grevî de ne. Gotina ku ji me re kirî ku em ê heya kêliya jiyana xwe, heya ruhê xwe yê dawî jî li ber xwe bidin û em ê vê tecrîdê bişkênin bû. Dewlet vê ev qas qirkirinê dike, ev qas xirabiyê li ser wan dike, lê belê hebûn û vîna me di ev em xeta rêbertiya ku me heya îro meşandî em ê berdewam bikin. Ji ber ku rêbertî ev 20 sal in di girtîgehê de terê ji bo çaresertiyê, çaresertiyê belav dike, çaresertiya azadiyê belav dike. Xwesteka rêbertî bi zimaneke azad, bi vîneke azad ku ez bêjim em jî Kurd in, em jî hene bû. Xwesteka girtîgehên di zîndanê de jî ev e. Xwesteka îro kesê ku li her qadê berxwedana ku ketê asta herî jor li ber xwe didin jî ev e. Gelek hemû jî yek e. Ê ji bo vê jî pêwîstî bi berxwedanê heye. Ji bo berxwedanê jî pêwîstî bi îradeyeke mezin heye û ev îrade jî ev berxwedan jî di nava gelê Kurd de heye û qadekî asteke herî jor de ye. Xwesteka me ji dewletê êdî bes çavê xwe bigirin, êdî bes guhê xwe bigirin, êdî li hemberî vê berxwedana ku tê kirin deyn bikin, êdî axaftinekê bikin û vê tecrîdê bişkênin. Xwesteka me ji gelê hemû deveran jî ne gelê tenê gelê Kurd. Tenê hemû gelê li hemû qadan, hemû cîhanê li hemberî vê berxwedaniyê serî nedênin û ji bo hilweşandin û şikandina faşîzma li ser Rêber Apo, di kesayeta Rêber Apo de di li yên li ser zîndanan yên dijderveyê de di kesayeta Rêber Apo de li ser tevayî gelê Kurd tê kirin şikandine û gihandina azadiyekê di nava azadiyekê bi zimanê azad jiyan kirine.